Tevî bir bejn û bala xwe tu nagihêjî tu armanca gelek şaş e tu bê hiştî. 14 sal di ser koçkirina helbestvanê Kurd yê navdar Seydayê Tîrêj re derbas dibin. Seydayê Tîrêj di sala 1923 an de li gundê Nicmok yê girêdayî parêzgeha Hesekê ji dayik bû. Navê wî yê rastî Nayîfê Heso ye. Wek gelek helbestvanên Kurd, Tîrêj jî di dibistanên olî de Quranê dixwîne û fêrî xwendin û nivîsandinê dibe. Di sala 1937 an de Tîrêj li Amûdê bi cih dibe û têkiliyên wî bi kesayetiyên Nola Cegerxwîn, Qedrîcan, Hesen Hişyar û Nûreddîn Zaza re xurt dibin. Navê min Nayif kurê Hesê birê Dêwidê. Navê min ê herekî Tîrêj e. Di sala 1923 de ez hatime dinyayê. Piştî emrê min bûye heft sal min Quran xwendiye, di vê Quranê re min çend pirtûkê şer'ê min xwendiye. Ji sala 1973 an û heta 23 Adara 2002 an ku ji dinyaya me bar kir, Seydayê Tîrêj li bajarê Hesekê dima. Cegerxwîn di dîwana xwe ya sêyemîn Kî me ez de helbestek ji Tîrêj re nivîsandiye û tê de dibêje. Ev xwendin û zanebûn nêzîk dikin serxwebûn, xortên wek te pir zana gerek bêjin nezana. Bila destên hev bigirin di vê rê de em bimirin. Di salên pênciyan ji sedsala borî dîwaneka Tîrêj bi destê hikûmeta Sûriyê hat talankirin û ji nav birin. Seydayê Tîrêj gelek berhemên hêja li pey xwe hiştin, wek dîwanên Xelat, Zozan û Cûdî. Her wiha serpêhatiyên Kurdan di du cildan de ku di sala 2014 an de li Îranê bi zimanê Farisî jî hatin wergerandin û çapkirin û her wiha Mewlûda Pêxember û hin berhemên din. Helbesta Bilbilê Dilşadî nûzayeka nû bû di dîroka helbesta Kurdî ya resen de û Tîrêj bi vê helbesta xwe derbasî gerdûna xweştirîn helbestên Kurdî bû. Ey bilbilê dilşadî helwer bike fîxan, derdê me giran e ey bira birîna me kûr e. Gorî te bitin cerg û dil û mêla ku hemcan, dengê te yê xweştir ji ney û nay û bilûr e. Sêhawe te deng yek ji sira bayê siba ye, hawêdî ji dengê xuşîna dehl û reza ye. Hawê sisêya ji bêhna şemamok û gula ye, lewra ku li dinyê tu bi nav û tu meşhûr e. Karwanê me va birêketî lê şevreş û tarî, sermaye terez kuliyên di berfê her dibarî, bahoze çelapik têne me ji her çar kenarî. Warê me welat e ey heval rêça me dûr e, çarhawîr me diz û keleş in têk dane dijmin, Me ji hev re diqetînin bir bi bir heyf û mixabin Qet çare û omêda me nemaye bilbilê min Meydan e ji bo hirç û çeqel gur zûrezûr e. Besam Mistefa, Rûdaw.